Di mijareke din de jî di nava zehmetiyên nûjenkirinê û kêmbûna alavên bijîşkî de, Desteya Tenduristî ya Kantona Cezîrê hewldanên xwe ji bo ji nû ve vekirina Nexweşxaneya Gel a Wetenî li bajarê Qamişlo piştî hilweşîna rejîma Baas dewam dike. Beriya niha desteyê ragihandibû ku ew Nexweşxaneya Gel a Wetenî ji nû ve saz dike û bang li kesên xwedî pisporiyên cuda di aliyê tenduristiyê de kiribû ku werin di nexweşxaneyê de kar bikin. Ji aliyê xwe ve rêveberiya nexweşxaneyê jî ragihandibû ku ew hewcedarî 400 kesên xwedî bawernameyên pisporiyên tenduristiyê ne û ji bo pêşwazîkirina van kesan jî an jî kesên xwedî bawernameyên tenduristiyê pêşbirk dan destpêkirin. Desteya Tenduristî li Kantona Cizîrê ji nû ve vekirina nexweşxaneyê armanc dike ku ji niştencihên Dêrikê heta Amûdê xizmetên tenduristiyê yên berfireh pêşkêş bike. Em îro civîne wek komîteya ji bo endamê Misteşfa Gelê Qamişlo bi cih bînin. Li vê vê dema anan ha em ezmûnê me çêkin ji bo ê beşê fenê seydelî. Li gor hejmara heme endama jî ê ku hatine û diqedimên li ser Misteşfa Gel baş e. Em bi hêvî ne di pêşerojê de karekî baş were ke pêk hatin li vir. Li vir li vir komîteya me jî Gelkî baş e. Doktor Ciwan Heme ye ew rêveberiya Misteşfa Gelî ya Qamişlo ye. Doktor Jêhat Mîrza ye, Doktor Ehmed e û Heval Rozîn e jî. Em li vir karekî baş dine meşandin inşallah. Misteşfa Gelî Qamişlo misteşfekî gelkî mezin e. Berê jî karekî baş dihate meşandin di aliyê îxtîsasî de, di aliyê Aliyata yanî li vir hem cihê ciyekî mezin e hem bi alatê xwe jî hem bi şagirtê xwe jî fe em bi hêvî ne nû karekî baş were meşandin ji bo gelê Qamişlo hemû gelê.